Silav û rêz bînerên hêja, em niha li pêş avahiya Neteweyên Yekgirtî ne li bajarê New Yorkê. Îro bi awayekî fermî kombûnên Encûmena Giştî ya Neteweyên Yekbûyî dest pê dike ku hejmara wê ya 78 e. Îro nûnerên 193 welatên cîhanê beşdarî van kombûnan dibin ku li dirêjiya hefteyekê nûnerê her welatekî di navbêna 15 ta 20 deqeyan de gotara xwe pêşkêş dike û diaxive. Bernameyê îro bi axaftina Serokê Berazîlê Lula da Silvia dest pê dike ku em wek dizanin wekû nerêtekê ye ji sala 1955 an ve Berazîl herdem yekem welat e ku diaxive ji ber ku dibêjin di wê demê de dema behsa wê yekê bû ku kî divê biaxive kesekî nexwest destpêkê biaxive Berazîlê xwest ku biaxive ji ber wê ji wê salê ve û heta roja îro wekû nerêtekê ye ku Berazîl destpêkê diaxive. Piştra welatê wekê Amerîka diaxive ku serokê wê Joe Biden duyem serok e diaxive ew jî wekû welatê mîvandar Amerîkayê. Piştî wê welatên din tên li dirêjiya vê heftê li gor girîngiya gotara wan, li gor girîngiya em bibêjin nûneratiya wan şandên ku wê werin Neteweyên Yekgirtî ye, li gor girîngiya cih û cîopolîtîkaya wan welatan wê axaftin werin pêşkêşkirin. Herhal Neteweyên Yekgirtî ecendeyek daniye ji bo vê yekê. Em dikarin behsa ecendeya îro bikin ku wek me got Berazîl yekem e, piştî wê Amerîka ye, piştî wê welatên gelek welatê din tên. Yanî îro nêzîkî 30 welatî diaxive. Di nav wan de tiştê ku em dixwazin bala bikişînin ser ew e ku wê serokê Tirkiyê biaxive, wê serokê Îranê piştî nîvro biaxive. Di nav wan welatên ku îro diaxivin de dîsa Urdun e wek welatekî nêzîkî welatê Sûriyê ku rastî em bibêjin krîza qaçaxcîtiya Keptagonê li Sûriyê dibe ku renge ew jî bûye cihê xemekê li wê herêmê. Ev serokane her yek wê li gor dema ku jê re hatî destnîşankirin gotinê xwe pêşkêş bike. Di ew ên îsal de dora 100 serokên welatan, dora 50 serokwezîrên welatan û yên mayî jî em bibêjin cîgirên serokan in yan wezîrên derve ne. Cîgirên serokan wek welatê Çînê ku serokê wê îsal beşdar nabe. Wezîrên derve wek Rûsyayê ku ku Sergey Lavrov beşdar dibe, serokê wê Putin beşdar nabe ji ber hin axaftin hene dibê renge tirsek heye eger were were girtin jî. Herhal em hemî axaftin in. Tiştekî balkêş di vê ew ê kombûnên Encûmena Giştî ya Neteweyên Yekgirtî yên îsal de ew e ku ji pênc welatên daîmî yên Encûmena Ewlekariya Neteweyên Yekgirtî tenê yek welat amade dibe, ew jî Amerîka. Em dizanin ew pênc welatan e, Amerîka ye, Rûsya ye, Fransa ye, Çîn e û Brîtanya ye. Serokê Fransa Emmanuel Macron amade nabe ji ber ku wî ecendayên navxweyî hene. Serokwezîrê Brîtanya Rishi Sunak amade nabe. Çîn ji xwe serokê wê demeke bû bi salan amade nabe û renge cîgirê serok amade dibe. Wek me got Rûsya jî tenê wezîrê derve amade dibe. Îro ecende bi vî rengî ye. Herhal ev destpêka rojê ye. Hema di demeke kurt de serokê Berazîlê dest bi axaftina xwe dike. Me got serokê Amerîka demijmêr dewrûberî 10 dest bi axaftinê dike, piştî çend kêlîkên din wê ew dest bi axaftina xwe bike. Me dixwest vê gavê van agahiya ji we re ragihînin. Li dirêjiya rojê her tiştek din bibe em ê ji we re pêşkêş bikin. Ez Salih Demîcer ji pêş avahiya Neteweyên Yekgirtî ye li New Yorkê we re bûm. Gelek spas.